Partiya Sosyalist a Kurdistanî bi hevkariya Kovara Deng li Amedê konferansa çareseriya pirsgirêka Kurdbiriya Federalî li dar xist. Ji çar perçeyên Kurdistanê rewşenbîr, siyasetmedar û akademisyen beşdarî konferansê bûn. Beşteran di konferansê de gotarên xwe pêşkêş kirin. Di nava beşteran de akademisyen Mesut Yenci hebû. Yê em di dezanin ku li Bakur pirsgirêka Kurd ancak bi pergala federalizmê çareser dibe. Kendi dillerinde eğitim görmek istiyorlar ve... Ji sedî heştê Kurdan dixwazin bi zimanê xwe perwerde bin. Û xwe bi xwe îdare bikin. Ev jî di pergala unîter de nemimkûn e. Ancak bi federalizmê mimkûn e. Lê Kurdên Bakur têgeha federalizmê naz nakin. Sedema wî ya herî girîng jî siyaseta HDP ye. Ger HDP bêje federalizm, ez bawer dikim ku piraniya Kurdan jî daxwaza federalizmê bikin. Di konferansê de ji başûr jî akademisyen hebûn. Ji zanîngeha Duhokê Arzu Yılmaz destnîşan kir ku eger hukûmeta Tirkiyeyê pirsgirêka Kurd çareser neke, wê çaxê mümkûn e ku Tirkiye jî bibe wekî Irak û Sûriye. Türkiye'nin bu işe sorunun çözümle. Türkiye hatta naha jibo çareseriye tuga ve kiber bıçav navetiye. Jiber ve yekeji qeyrana siyasi dinava Türkiye'de her diçe mezindi be. Eger Türkiye pirskireka kur çareser neke ve çağı ve hezen navne tevehi bi kevin devri. Ez baverim hezen navne tevehi ji ve ji Türkiye'ye davxaza federasyone bıkın. Bir uluslararası müdahaleye daha açık Endamê Komisyona Aqilmendan Wahab Coşkun jî berevajî akademisyenên din nêrînên xwe anîn ziman. Li gorî Coşkun, ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, hewcedarî bi sîstema federalîzmê tune ye. Pirsgirêka Kurd wexta çareserbûna wî em dipeyivin, ez bawer dikim ser mafê mirovan merev bipeyivî, ser guherandina sîstemê mereviyê bipeyivî, ew daha rast bi. Wexta hûn federasyon bibêjin, gelek kes ew ji viya bitirse, gelek kes ew dî jî viya bisekine, wî çaxê mere guherandina sîstemê jî mere nikare bi rehetî bipeyivî. Ne şertê bi federasyonu? Mesela wexta hûn li dinyayê jî mêze dikin, wexta pirsgirêkekî hebe, pirsgirêkekî etnikî hebe, pirsgirêkekî ser nasnamê hebe viya di sîstemê de, sîstemê cuda de karî çareser bibe. Yani Konferans ji durunuştina pek hat û durunuştina duyemin de jî akademisyen û nivîskaran gotarên xwe pêşkêş kirin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.